سلاف وليرن عزيز هم بخير هاتن قناة برتوك حزم. فنوان هيشا نها هنك أولا جمع خواست بكو قد يعني برتوخانة خواهد دكاني برتوكي خواهد بمرد الناس كني واقع بقاس ده 15-20 حبيم مش خواست كو أزوي حفته ده برتوكان ج برتوخانة خواهد پیش بری و بکم یعنی وان ده برتقالش برتقانا من انکو مجرور هل بجات و از بوه بناف و بکرتاسی و انبوه بدناس کردن برتقالا یکمین که و کسبین میواد ویدیوی دنداج میداو ناس کردن نویسکار فرات جوهری جوهر شان نویستای هاتیه چاپ کردن بحثا کرده چیروکان کردن نافدا برتقالا دودیانجی عرب شامو دمدم romana dımdım jweşanên lîse hatiye çapkirin Ereb şevo iş dizanin ku me Pirtûkaviya şivanê Kurmanc daw nas kirin şivanê Kurmanc çi bû Pirtûka romanê ku di edebiyata Kurdî de ya yekemîn bû dimdim jî dîsan behsa bûyerekî li Rojhilatê Kurdistanê diqewime Rojhilatê Kurdistanê dizanin ku parçeya ku li teref İranê de hatî îşgal kirin em jûyê parçe redibin Rojhilatê Kurdistanê li wirê xanoyê Çengzêrîn hey didimdim qela dimdimê hey Devrdam Arap Kurdan ve Faristan'da şerik kavmiye bahsevan ediken. Portugalya Sisyanji Lekat Neviskar Recep Dildar Jweşanın Darey hatiye çapkırın. Lekat şi romanek ciddi sadece edebiyata Kurdi Hunzanın bahsa malbat eki Beştar Şehri Şeyh Said Efendi bir o bahsa ve malbat o bahsa diloka 7 sala Diyarbakır Doravi deken. Portugalya Çaranji din uşin Pirtûkekî helbest nivîskar Renasciyan ji weşanê belkî hatiye naskirin ve hafta çûyînê meva Pirtûka helbestan dabû naskirin. Helbestên gelek yani helbest bi giranî wek helbestên politik û yê ku dîroka me nêz de bûyerê bûne li ser wan hatiye nivîsandin. Pirtûka me pêncan jî Pirtûkekî çîrokane Çûka Keko Peko me behsa vî Çûka Keko Peko kiru nivîskar Paşa Ahmetî ji weşanên nûbiharê hatiye çapkirin. Çûka Keko Peko ez bawerim li hemû terefên li bajarên Kurdan va çîroka Çûka Keko Peko nam me giştikan da heye ji bo hîj va Pirtûka çîrokan jî pirtûxaneya me de yani min jê hez kir ku ez vanî jî bu dîsa bidim nas kirin. Pirtûka me adinê jî bi xatirê te zimano Nivîskar Ferhat Dilkeş uzanın Mamosta Abdullah Kırane ji weşanê nûbiharê hatiye çapkirin va jî Pirtûka dîsan ya helbestan hafta çûyînê de me bi Pirtûka helbesta dinan din dabû nas kirin. Pirtûkekî devir da me got yani bi kurtasî ew ke temaya wî ew e ku zaman yani xemginiyekî ji bo zaman hey wendabûna zaman hey di nava civatê de di nava ciwanan de bi taybet li ser vanê helbestên gelekî baş hene nivîsandine gerek meriv bixûne em hatin Pirtûka me dinê jî Fadlên Kurdî nivîskar Misbah Hicrî ji weşanên nûbiharê hatiye çapkirin Fadl wîzanin ku di edebiyatê de bi heywanan didin qisedanê û li ser van qisedanê wan em bêjin wek bi helbestan tê nivîsandin Fadlên Kurdî jî vê hêlê de hatiye nivîsandin û gelekî xweş e û bala me an dikişîne. Em hatin Pirtûka me dinê jî Ristika Morikan nivîskar Fatma Savcî ji weşanê navîstayê hatiye çapkirin va ji Pirtûkekî mîna wek kevoka spî me got kurtê çîrok tê de hene yani ser van çîrokan Pirtûkek Fatma Savcî di Pirtûxana min de dîsa Pirtûkek Firat Cewerî çîroka malbata evdom va ji wek bi destan hatiye gotin va Pirtûka ne wek yani nivîs bi destanan hatiye nivîsandin û gelekî jî yani Kurmanca wî ji gelek sivike yani wek femkirinan o baş femkirê ku teze bi Kurdî hînbûne û Kurdî dixwazin yani va pêşva bikin ku ji eciz nebin ji weşanê navîstayê hatiye çapkirin. Pirtûka me dawiyê jî romaneke bîstan sîûnehê yani heşan sîûnehê saet dema saetê dem hêjmara saetê dibêjin nivîskar Ciwanmerd Kulek ji weşanê navîstayê hatiye çapkirin va romana jî di ser
keç ku xort ki yani bu yer li ser vanan dibe u da ara vanan da bu yer içinde behsa ve bu yer etke romaneki vek emri bejin vek modern vek pir nezi yani devrame ku nesteda behsa ve dikin hevalnon min ve hafte jwara listeyek Portukan amade kru dehe Portuk ji Portuxane min ve peşberi vekir bu yerdan nazkirin vek taybetiye ki van Portukan ji ez dixwazim wî jî bibêjim taybetiye van Portukan ji ew ku zimanê wan jî yani zamaneki vek em bibêjin hêsan yani zamaneki sivike meru ye ku teze bi Kurdî hîn dibin yan jî Kurdî dixwasta dixunin ku dixwazim bira yani aciz nebin dibe meru aciz be meru ku teze bi Kurdî dixune hîn dibe yani ji bo wan jî vat dehe Portukanan ez bawerim sivikti û baş jî fehm dikin û kêf wan bi Kurdî ra tê dikarin bi vanan jî destpêka xwe bikin ku xwe pêş da bixin aciz nebin ji Kurdî û aciz nebin bi Kurdî jî bixwinin ez dixwazim tiştekî jî bînim bîra we hûn dizanin va hefteyê çûyînê li Diyarbekirê ji bo zimanê Kurdî kampanyayekî îmzayê dest pê kirin ji kerema xwe piştgiriyê li vê kampanyayê bikin va kampanya ne mehek ne hefteyeke va kampanya heta ku roja zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdeyî berdewam dike piştgiriyê li zimanê xwe bikin û bi Kurdî bixwinin bi Kurdî binivîsin û bi Kurdî bimînin hûn tev bimînin di xweşiyê de şeva we baş bibe.